Niha rastî piştî 2023 meha 12 dema ew êrîş çêbû, Bakur Rojhilatê Sûriyê de zehmetiyên pir mezin çêbûn. Hemû sazî û dezgehê ku girêdayî vî karî û çareserkirina em bêjim bunyan tehtî kar bi meha kirin li ser ku karibin rewşê vegerînin wek rewşa normal ne hîn jî pêş bixin. Yanî di milê ku peydakirina kehrebê be, peydakirina avê be taybet zehmetiyê me di milê peydakirina avê pir pir derdiketin pêş. Beriya beriya hefteyekê nû pirsgirêkê kehrebê hêdî hêdî dest pê kirin çareser bibin. Lê dîsa jî em yanî ser dengê Beriya sê rojan bi ser dengê bomba dîsa şiyar bûn ku li her cihî dest pê kir dîsa ew cihê ku berê lê xist û çareser me çeksaz dikir niha sê roj dîsa eynî cih dixe. Hedefê dewleta Tirk rastî wekî ku hicetê ku dide diyarkirin tiştê ku ji me re wek kesên ku li vê derê jiyan dikin ku her dewleta Tirk hiceta derdixe pêş bo ku êrîş bike. Ti sedem tune ku êrîşî gelên ku Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dike. Tiştê ku li Enqerayê çêbû yan tiştê ku li kî derê çêbibe dîsa tê girêdan bi Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî ev ne cara yekê ku bi sebebên cuda cuda dewleta Tirk dixwaze êrîşî kesên sivîl bike û dixwaze ku sedemekê bibîne pê ji raya giştî re bêje ez êrîşî xwe rewa bike. Lê mixabin êrîşî wî tu car nabin rewa. Û ya din jî ya herî giring e ku kes dengê xwe ji bo va êrîşan nake. Em dibînin li derdorê gelek welatan jî eynî êrîş çê dibin. Daxuyanî ji her kesê re derdikeve, herî kêm yanî daxuyanî derdikeve, mewqif tê diyarkirin lê ji ev sê roj jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin bomba de ti deng ji ti alî derneket. Weke ku gelekî kesek Nikare ji bo wî mewqifek deyne. Dîsa mewqifê herî xurt mewqifê gelê ku li vê derê bû. Her kesê ku karê xwe dewam kir, her kesê ku ciyê xwe berneda, her kesê ku li hev kom bû, xwest pirsgirêkê xwe bi hev re çareser bike. Ji ber ku êdî me fêm kiriye dijmineke li kêlekê me ye her dem wê êrîşekê bîne ser herêmê. Yanî bi xwe Tirkî bi xwe pirsgirêkên mezin di jiyan dike. Pêvajoya çareseriyê êdî dest pê kiribû yan jî pêvajoya ku êdî diyalog çêbibe. Lê ji xwe jî beriya hevdîtina Rêber Abdullah Ocalan bi rojekê ev tişt dest pê kir. Ji bo me gelek tişta dide diyarkirin. Nehaziriya Tirkiyê ji bo ku pêvajoyek wilo dest pê bike. Ji ber ku ew pêvajo tê wateya çareserkirinê, tê wateya aştiyê di navber di herêmê me de. Dîsa jî bi vê êrîşê her karê ku bûyî vegeriyan beriya salekê. Bi vî rengî em dibêjin ku çiqasî êrîş çêbibe dîsa jî hêz heye ku em karibin her tiştî vegerînin. Lê herî zehmet e dema windakirina kesan çêdibe. Kesên ku di nava karê xwe de bûn, di muhetê kerebê de bûn. Ew ya herî zehmet e ku karê xwe yî rojane dikirin em beramberê êrîşekê jiyana xwe ji dest dan. Belkî heft kes li Til Koçer beriya di roja di miheta Gazê de jiyana xwe ji dest dan. Her wekî din cî cuda cuda îro wek memela a memela mast penêr li Dêrikê sê jin bi zehmetî hatine birîndarkirin û her wekî din li ciyê golê xistine kesê ku hatî birîndarkirin hemû kesên sivîlî ku karê xwe dikirin. Yanî hecetê ku ciyê eskerî dikeve yan jî ciyê karê eskerî de tiştek wilo tune ye. Her ciyê lê ketî ciyê sivîlî ku kes karê xwe dike û rastî jî yanî heta ciyê eskerî jî ne ne heceteke ku dewleta Tirk pê êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bike. Di herî ciyê ku lê çêbûyim heteyek herbê ne, heta Gazê ye. Memelê ku heyî ne, çi memelê întacî bin, çi memelê ji bo ku pêwistiyê vê herêmê dide derdixin. Û saziyê me nî ku karên meselem bêjin karê ku li vê derê dikin, saziyên ku kar bi rê ve dibin yê rêveberiya xweser ew tên hedefgirtin. Hemû saziyên ku hatine hedefgirtin xizmeta gel dikirin. Yanî pirsgirêkên me pir zehmet derketin. Di du rojan de av li ser gelek bajaran hat qutkirin. Ji ber ku girêdayî kehrebeyê av li ser dehan gunda hat qutkirin. Anha dîsa em ketin pêvajoya peydakirina avê. Me rêveberiya xweser bi meha kar kir ji bo karîbû ev pirsgirêk rastî jî çareser bikira. Lê niha dîsa jî bi vê êrîşê. Gelek der hatin xerakirin. Em di dema zivistanê de ne. Gel pêwîstiya wî bi kehrebê heye, bi germahiyê heye. Belkî em dizanin mazot ev dihat belavkirin ji bo kesan. Niha ew jî hat sekinandin ji ber ku êrîş hat kirin. Ew mazot hemû diçe ji bo jeneratora, ji bo mavê bidin gel, ji bo ku kesek bê îhtiyacê esasî nemîne. Yanî ew qasevîl distê yanî jiyana xwe ji dest dan. Ya herî zehmet ew e ku dî di nema karê vegerîne. Çiqasî bêjin zehmetî yan ziyan hebin tu karî çareser bike. Bes malbatên ku zarokên xwe di vê êrîşê de winda kirin ew e herî zehmet e. Ji bo me niha hinek bajarên taybet pirsgirêka avê her diçirê mezin dibe. Wek bajarê Amûdê, bajarê Til Koçer, bajarê Til Hemîs. Ji xwe berê pirsgirêka bajarê Hesekê ya ku em dîsa ji destê dewleta Tirk û çeteyê wên hîna em li ser kar dikin çareser bibe. Êdî ev bajar jî xwe didin wî milê bê av. Lê em hewl didin me hemû yanî bêjin tiştê ku di destê me de tê ku ti kes zehmetiye derbas nebe di vê rewşê de. Barekî meztir li ser rêveberiya xweser çêdibe. Yanî çiqasî em bêjin giringî dida ku van pirsgirêka çareser bike, ana pirsgirêk bûn deh qat. Ji bo wê jî mecbûr e dîsa zehmetiyek mezintir bikişîne ji bo kar bi çareser bike. Lê ez li gorî em di komîteya werte de û karê ku em dikin hêzekî pir mezin ji aliyê rêveberiya xweser hatiye komkirin û dayîn ku ji bo ku gelê li vê herêmê Di rewşa şer de zehmetiyê peydakirina em bêjin îhtiyacê esasî nebîne. Çi mazot be, çi av be, çi nan be gerek rastî ez bêjim te bi yanî fealiyên 24 saeta kar dibe. Heta saetê dereng şevê li ku de qutkirinek mazotê çêbibe, a kehrebê çêbibe, a nan çêbibe Hemû komîte di tevgerê de ne ji bo ku kes zehmetiya nekişîne. Rast niha di demê dawî de nîqaşên pir giring û pir ji bo me bi hêvî çêdibûn ku rojhilatan vî ber bi dîzaynek nû diçe, ber bi nexşereyek nû çêdibe tê de yan de jî kurd cihê xwe tê de hene. Ji ber ku Xwe îsbat kirin di herêmê de bi cihê xwe parastin, cihê xwe statuyek xwe çêkirin yan jî em karin bêjin cihekî xwe nîgokarî bûn tê de rêvebiriya xwe xwe ser ava bikin. Metirsiyên Tirkiyê di vê milê de hene yanî em her kes dibînin jî ku êdî ber bi çareseriyê biçe ber ku mafê Kurda bê standin yan jî Kurd bikaribin mafê xwe bistînin, bikaribin statuya xwe Bigirin yan jî em bêjin weke ku bi salan rêveberiya xweser li vir bê naskirin. Di Sûriyê de piştî Xeza û piştî Libnan pirsgirêk her derbasî Sûriyê jî dibe hêdî hêdî û derbasî Îran bibe, derbasî Tirkiyê bibe. Tirsên Tirkiyê heye ji xwe ev pirsgirêk derbasî hundirê wê jî bibe. Bi vê êrîşê wê pirsgirêkê derdixe dervî xwe dide Derdorî xwe pirsgirêkên nû ava dike ji bo ya esas neyên çareserkirin û ji bo dûrî cihê wê bijî. Kesên ku temen bedel didin, kesên ku li vê derê jiyan dikin. Em yanî di rewşek wilo de êrîşek wilo de tê wateya ku neqebûlkirina Tirkiyeyê ji bo pêvajoyek aştî yan jî pêvajoyek ku em bêjin çareseriyê. Dîsa jî hêvî çiqasî ku êrîş jî bike êdî dema ku em tê derbas bûn û salên ku derbas bûn û karê ku rêveberiya xwe ser heta ana kirî û sîstema ku daniye di bi êrîşekê biryar ji bo wê nayê danîn her wê berdewam be. Çiqasî ku dewleta Tirk yanî hemberî wê êrîş bike Yanî her dem bi hecetên cuda cuda êrîş bike. Lê wê hêviyên herî mezin hene ku êdî ne tenê hêvî, baweriyek baweriyek heye ku êdî rêveberiya xwe ser rastiyek li ser erdê ye û mecbûr e jî statuyek wê çêbibe. Rastî helwestê gelê ku li herêmê cihê serbilindiyê ye ku her kes xwedî li hev derdikeve. Her kes êdî ketî baweriye ku dijminekî hovane li kêlek wî ye û hedefê wî ku wî ser erda wî bide alî. Bi erda xwe zêdetir tê girêdan. Em tiştê ku bêjin ku em bi hev re bin. Rewşek zehmet em ê bi hev re derbas bikin. Alîkarî bi saziyên Rêveberiya Xweserî yê ku xizmetê didin, di milê peydakirina avê de, di milê ku em hîfazê li ser av, nan, mazot bikin di vê demê de hetanî ku ev rewş derbas bibe. Wekî din helwestê gelê me rastî jî ji bo me em serbilind ku em ev gelê ku wiqas girêdanin ew qasî himberî şer jiyan dike û dixwaze jî çi pirsgirêkê hebe bi xwe û bi kesên derdorê xwe re çareser bike û xwedî li bêjin hêzê me nî parastinê weke sayîş wan xwedî lê derdikeve.